Erê niha di dersa me ya şeşemîn de em ê ban têkiliya di navbera Style CSS û Index HTMLê de çêkin. Me Style CSS de gotiye beşa giştî ew ê bi van nirxan bixebite. Backgrounda wê ango zemîna wê rengê erdê wê ew ê sor be. Me bi îngilîzî nivîsa em dikarin li wê dira bi hejmar jî binivîsîn. Em ê di dersên pêş de vêya bi hejmar nîşan bidin. Firehiya wê wê 960 pîksel firehî be. Bilindahiya wê ew ê 100% be yanî çiqas me tişt nivîsand ew ê berjêr dakeve. Û paldana wê ew ê 0 pîksel auto be. Yani wê li navenda dîmenderê, navenda ekranê ew ê rûne. Wê ji her du aliya ve 960 pîksel çiqas bike li gor ekrana we, dîmendera we, ew ê li navîna wê, navenda wê rûne. Dema ku em bi vî rengî anha bixebitînin malpera xwe, wê nexebite. Wekî we dît nexebitî. Çima? Ji ber ku me hîn têkiliya navbera her du rûpelên xwe çênekiriye. Ji xwe ev dersa me ya şeşemîn jî, waneyan şeşemîn jî li ser wê ye. Em divê têkiliya navbera her da çêkin. Fermo me berê gotibû di beşa hît de em agahiyên yanî mîhengên malpera xwe datîne. Ne wisa me di tîtilê de, di sernivîsê de, me sernivîsa xwe nivîsandibû. Niha jî em ê rêzikek nivîs binivîsînin ki veya divê ku hûn her tim di HTMLa xwe de binivîsînin. Bi vê rêzikê divê hûn bi dosya xwe bidin fêhmkirin ku dosyeyek wê ya CSS heye, navê wê çi ye, ew di ku de ye. Divê hûn wisa pê bidin fêhmkirin. Ew ê her tim wisa bike. Dema ku we li vir gihîstî nivîsand, ew ê here li dosya wê ya ku we cê wê gotiye li wir binere, mîhengên vêya çi be wê bîne tiştekî wisa ew ê nîşanî we bide. Fermo em çawa têkiliya navbera wan çê dikin? Em dibên link, em link didinê valahî. Li vir divê ku tîpek jî şaş çê nebe, heke na naxebite. Rel yeksan di hundirê vê nenûkê de dibêjin style, style sheet. Em digirin nenûka xwe. Îca em ê cihê dosya xwe bibêjin. Cih timî bi hiref tê gotin. Cih ku dere di hundirê peldanka CSS de bi navê style dot CSS, style xal CSS pelek me heye ne wisa? Tamam. Îca em ê cureyê wê bêjin tîp. Cureyê wê çi ye? Cureyê wê ew dosyeke text e ji xwe û CSS e. Dosyeke CSS e. A wisa me nivîsan me veqetandeka girtinê nîşan bidin. Belê em ez ji vê re dibêjim veqetandek ji xwe di her zimanê di zimanê nivîsbariyê de komek veqetandek hene ev jî yek ji wan e. Ev ez ji vê re dibêjim veqetandeka sertîrkê û ji vê re jî dibêjim veqetandeka du tîrkê. Yek wek serê tîrê, yek jî wekî dawiya tîrê. Tenê ez niha vana wisa bi kar bi vî navî bi kar tînim di dersên xwe de, di waneyên xwe de. Hîn di zimanê Kurdî de ji bo van veqetandekên nivîsbariyê nav nehatine çêkirin. Belê. Niha me wisa got em vêya tomar dikin û em tên li vir rûpela xwe nû dikin. Dema me nû kir wekî hûn dibînin zemîna me, zemîna malpera me bû sor. Çima bû sor? Ji xwe me di navendê de gotiye kî di stîl CSS de me gotiye zemîn sor e. Û wît fireya wê ev e, bilindaya wê ev e, me bûya wê çi kiriye. Îcarê em ê niha tiştên din binivîsînin. Em ê niha agahiyên vana ê bannerê û pêşekê û vir de wê de em ê wana jî binivîsînin da ku ev ev beş banner falan her kes here li cihê xwe rûne, her kes li cihê xwe muntezam xuya bike. Fermo.